وەکە ئیرۆ di 15 ئادارە ساڵا 2017 de ofîsên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û rêxistin û partiyên wê ji aliyê PYD ve hatin girtin û hîn jî PYD roj de li ser girtina wan ofîsan û di kiryar û binpêkirinên xwe de berdewam e. Di 3 ئادارە ساڵا 2017 şir di navbera Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê û çekdarên YPG li devera Sînoriya Şingalê rûda û piştî wî şerî PYD dest bi kiryarên xwe yên hovane dijî NKS û partiyên wê kir û dest bi girtina serkirde û endam û alîgirên NKS û partiyên wê kir. Her wiha hilmetek êrişbirin û şewtandina ofîsan encam da. Di hilmeta xwe de ya dijî NKSê PYD bêhtirî 5 serkirdeyên NKSê girtin. Ofîsên NKSê li Qamişlo û Serêkanî û Çilaxa û Dêrik û Amûdê û Dirbêsî û Hesekê û Girkelegê û Kobanî girtin. Her wiha hin ofîsên NKSê jî şewtandin û ala Kurdistanê jî û wêne û simbol û pîrozên Kurdan jî binpêkirin. Tevî bangên berdewam ji bo vekirina wan ofîsan lê PYD di girtina wan ofîsan de berdewam e. Di heman dema ku ofîsên Partiya Elbas û alîgirên rejîmê vekirîne û karên xwe bi asayî birêve dibin.